Belê temaşevan hêja pewendiya me bi rojnavan Zara Misto re hebû derbarê zanyarîn her dawî li bajarê Kobanê. Nizanim hazir e niha hevalê min kontrol dibêje Zara careke din li ser hêla telefonê hazir e. Zara dema te baş e careke din zanyarîn herî dawiyê li bajarê Kobanê niha çi hene, li bajêr niha çi diqewime di vê deqê? Dem baş ji bo te û temaşevanan. Bi rastî hîro ji duh ve wek şerekî mezin diqewime nemaze li Rojhilat û Başûrê Kobanê duh wek êrişeke hêza YPG û Pêşmerge bi hev re kirin li ser bargehên DAIŞ'ê li Rojhilat û Başûrî Kobanê kanibûn wek grûpekî hêza YPG grûpekî mezin derbasî Li ser kaşê Mistenûr bûba ji aliyê Başûr ve û ji wê derê êriş birin li ser bargehên DAIŞ'ê ên nêzîkî gundî Helincê ew ku du kîlometr başûr û rojhilatî Kobanê dikeve û şer qewimî û di encama wê de wek du seyaran du makîne hatin teqandin û şer alîkî vîn berdewam e ji aliyê xwe ve hêza pêşmerge tobaran dike. Wek deverên dest DAIŞ'ê de li rojhilatî Kobanî wek û başûrî Kobanî wek gundê Miksele û Helincê û hemû deverên dest DAIŞ'ê. Belê. Zara ez ê vê jî pirs bikim. Yanî DAIŞ heta niha çi qasî di hundirê bajarê Kobanê de ye? Bi rastî tevî ev çalakiyên ku hêza kurdî dike, DAIŞ heya niha di hundir de ye, sedî du nêzîkî 40% dest DAIŞ'ê de ji alî bakur û rojhilatî Kobanî ji hindê Sûqulhalê de û bigire û bicivir wek merkeza asayîşê kevin heyanî nêzîkî saha beledî heyanî merkez seqafî li alî rojhilat û ji alî başûr de wek Duh û hîro wek çalakî hatin çêkirin, hêza YPG'ê li alî başûr pêş heyanî wek kaziya Fûrat nav tê lêkirin li başûrî Kobanî lê ema wek başûrî cadê şarê 48an ew di dest DAIŞ'ê de hîn DAIŞ 25 heyanî 40 dest girtî ser Kobanî û ji aliyê xwe ve topbaran kir îro navçe bajarê Kobanî û sînor û Me'ber û ji duhiva wek berdewam e bi qesdê bi hawnatan û gelek şehîd sivîla hene. Em karin bêjin wek çalakî hene lê ema ji aliyê xwe ve jî DAIŞ ber xwe dide şer şerekî giran e. Wek fermandarê Pêşmerga Kobanî got ku şer şerekî gelekî giran e û wext gerek e ez bawer nakim got ku ku nêzik Kobanî were rêzkardin. Belê. Zara derbarê hin daxuyanî ji aliyê hêzên YPG dibêje girê Miştenorê hatiye rêzgarkirin ji destê DAIŞ'ê. Çi zanyarî li cem we hene derbarê vê yekê? Bi rastî wek kaşê Miştenûrê natî rêzgarkirin û ne û ne gundê Helincê hêzeke derbasî başûrî kaşê Miştenûr bû û heya niha ji aliyê xwe ve wek balafirên ezmanî du cara çaran e tobaran dike kaşê Miştenûr û gundê Helincê û ev deverê wê derê yanî ev tiştê hatî gotin bi rastî li erdê tiştekî wa tune ye rast e. Grûpeke mezin derbasî ser kaşê Miştenûr bû, lê heya niha kaşê Miştenûr natî rêzdarkirine li wê der dorê şer diqewime. Belê. Rewşa sînor eger em biçin rewşa sînor çawa ye? Ew penaberên li ser li vî alî asê mane rewşa wan çawa ye? Li gor gelek zanyariyan ku DAIŞ sivîlan jî topbaran dike li wê deverê. Belê, duh wek sê şehîda hebû, zarok di nav wan de hebûn, sê wek hewnat hatin li nav wan ketin, dora 4000 însan ser sînorê Rojavayê Kobanê du kîlometr li ber gundê Til Şeîrê wek di nav mentiqa Muherrema de xelkê li wê derê Heger heger ew navçe Zara ew navçe navça Muherrem te bi nav kir, navçekî qedexekirî ye ku ji aliyê em bêjin leşkerê Tirkî ve tê parastin. Heger ew navçe tê tobarankirin, leşkerê Tirkiyê, leşkerê Tirkiyê li wê derê çi dike? Bi rastî yanî ti bertî tune yanî ev ev deverê hane ku wek penaber lê ev deverek Tirkî ye, erdê Tirkî ye û ti bertîv nêdayîn li pêş çavê wan gelek. Xelk hat şehîdkirin û dora niha nêzîkî 150 seyara makîne hate dizîn ji alî rojhilatî Kobanî ew jî devereke penaber têdane wek nav mentiqa Muherreme de bê ti bersîv hebe DAIŞ carna derbas dibe xelkê binçav jî dike digire û dibe xetif dike ti bersîv ji alî wan de bi rastî tiştekî wa tune. Belê. Belê gelek spas bo Zara Misto çalakvan li nêzîkî Kobanê te me re bû gelek spas ya beşdarbûnan dikin gelek spas.